Piştî hevpeyvîna li gel Tora Medyayî ya Rûdawê, Fermandarê HSD Mezlûm Ebdî li gel Serokhozên Kurdan li Hema û naverasta Sûriyê Mehdî Elî civiya. Roja 22 duyê mehê li bajarê Hesekê li ser vexwendineke fermî. Serokê Hozên Kurdî li Hema û naverasta Sûriyê Mehdî Elî seredana bajarê Hesekê kir, li gel Fermandarê HSD Mezlûm Ebdî civiya. Ev jî piştî pênc rojan tê ji hevpeyvîna Rûdawê li gel Mehdî Elî ku di wê hevpeyvînê de daxwaza yekkirina helwesta Kurdî û yekbûna navmala Kurdî kir û got ku 700,000 Kurd li Hema û Hemsê û naverasta Sûriyê dijîn û çavê wan li biryara siyasî ya navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê ne. Ev hevpeyvîna Rûdawê gelek deng veda û gelekî belav bû jî di torên civakî de. Piştî vê hevpeyvînê Fermandarê HSD Mezlûm Ebdî Mehdî Elî vexwend wê civînê û behsa rewşa Sûriye û Kurdan jî kirin. Mezlûm Ebdî soz da ku Kurd alîkariya hevdû bikin û soz jî da ku dê piştevaniya Kurdên Hema û naverasta Sûriyê bikin û dê pişta wan be.